Temaşevanên hêja me xebera xwe ya di derbarê Qudsê de temaşe kir, guhdar kir. Em ê di derbarê Qudsê de biaxivin. Mêvanê me yê alîkarê Serokê Giştî yê Îttihadul Ulemayê Mela Beşîr Şîmşek mêvanê min e. Ez benî hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Xwedê Teala ji we jî razî be înşallah. Mamoste weka hûn jî zanin Siyonîstên har û hov di van rojên dawîn de bîlxase êrîşê xwe li dijî Filistînê û Mescîda Aqsayê zêdetir kiriye û mixabin û malesef pîrek, zarok, ciwan, xort, kal tên qetilkirin bi hovane, bi wehşî li ber çavê dinyayê. Em ê li ser vê yekê biaxivin lê dixwazim vê pirsa xwe ya ewilî ji we re bibêjim. Gelo ehmiyeta Mescîda Aqsayê di dînê Îslamê de çi ye? Çima Mescîda Aqsa û Qudus ji bo Mislimanan ehmiyeta wê zêde ye, tê bi çi manayê? Hûn dikarin behs û qala ehmiyeta Qudsê bikin? Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Belê her tiştî ez hêvî dikim ji Xweda di van rojê mubarek de û ev musîbeta mezin bibe sebebê şiyariya misilmana înşeallahu teala Xwedayê teala bêxe wesîla ku Xelqê Musluman ji piçûk û heta bi mezin a û heta bi serokê van serokê ku îro li ser dewletê alema îslamê wezîfê dikin bibe wesîla ku em hemî di vê xusûsa hanêke de şiyar bibin. Em bibe wesîla ku em fêm bikin Quds çi ye, Aqsa çi ye, ev neyartiya ha çi re tê kirin. Mescid el Aqsa Qibla me ewil e. Mescid el Aqsa qonageha pêxembera ye. Mescid el Aqsa cihê izzetê ye. Mescid el Aqsa Xwedayê Teala wesfê wê daye bi Qur'ana Kerîm. Pêxemberê Xweda cihê qonaxa pêxemberê Xweda ye ku çûye Mî'racê. Di dînê me de Mescid el Aqsa namûs e, şeref e. Mescid el Aqsa meselekekî muqeddes e. Bi her awayî ve Di Îslamê de cihê Qudsê, cihê Mescid el-Aqsayê mezin e, bi qîmet e. Lê me'el esef, me'el esef îro Mescid el-Aqsa, Qudus, weke ku ev çend rojê dawî em dibînin ji her wextê zêdetir di nav piyê kafira de, di nav piyê Yahûdiya de Îcar di perçiqê tê perçiqandin, xwîşk û birayê me têne perçiqandin, izzeta misilmana tê perçiqandin. Em îro şerm dikin ku em xeber bidin ser Mescid-el Aqsayê. Tirkî dibêjin sözün bittiği yerdeyiz. Em îcar ne wextê xeberdanê ye. Ez şexsen ez şerm dikim ku îro ji bo Mescid-el Aqsayê ez xeber bidim. Lewra heta îro gelek cara hatiye xeberdan, ehemiyeta Mescid-ul Eqsa, ehemiyeta Qudsê, muqeddestiya wê nakê bi Quran û sunnetê sabit e. Misliman vê nakê dizanin. Di qenaeta min de vêca li ser vê nakê tekrar tekrar xeberdan Ji şexsê min re hebes tê lewra misilman dizanin ev çi ê ku Quran xwendî dizanê Mescid-ul Eqsa çi ye. Ê ku Quran xwendibê dizanê ku Xwedayê Teala gotiye Subhanellezî esra bi ebdihî leylen minel mescidil heram ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu ew cihê mubarek Xwedayê Teala mubarek kiriye Hurmet dayê de îro di nava piyê Îsraîliya de, di nava piyê Yahûdiya de tê perçiqandin. Diha em ê li ser çi qudsiyeta, em behsa qudsiyeta Qudsê bikin, em şerm dikin rûyê me reş dibê. Ji ber wî qasî ke ku ez dibêjim Misliman îro pirsgirêka Mislimana ne ku ka Mescid-el Eqsa çi ye, di dînê me de ehemiyeta wê gelo dizanin an nizanin ji ber wî qasî xwedîtiyê lê nayê kirin. Her ferdê musulman aslında dizane ku Mescid-ul Eqsa Quds xwedê qudsiyetê ye, muqeddes e, qibla musulmana ye, cihê îbadetgeha pêxembera ye, temamê pêxembera qonaxgeha pêxembera ye. Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam li wê derê çûye Mî'racê. Li wê derê me îmamtî ji erwahê pêxembera re kiriye. Daha em çi bêjin? Ama îro ka li halê Qudsê meyzênin, li halê muslumanan meyzênin, Izzeta Mislimana îro tê perçiqandin. Ew îro îşgala ku li wê dirê tê kirin, li li meclisê temamê dewletê Îslamê tê kirin. Bila em vêna bi vî şeklî bizanibin. Îro ew ew îşgala ku li wê dê tê kirin, îro li camiyê me hemiya tê kirin, îro li me hemiya tê kirin. Ew xwîşk û birayê me yê li wê dê ku têne perçiqandin, izzeta wa dikeve nav dest û piya nakê de. Em hemî li me hemiya tê kirin, li temamê camiyê me tê kirin, li Ke'bê tê kirin, li Mescidul Heramê tê kirin, Mescidul Nebewî tê kirin, tu ferqek di neqebeyna Mescidul Eqsa û Ke'bê de tune ye. Belê yanî Seydayê min. Ji tahanêkê. Ama malesef îro, îro Mescidul Eqsa em dimeyzênin, em em bes dua dikin, em hêstira em dirjînin ji bo Mescidul Eqsayê tiştekî dîtirê em nakin. Belê. Ji ber wî qasî. Belê Kerem Xisê. Belê. Seydayê min got yanî Mescida Eqsa baweriya me ye, perçeyekî ji baweriya me ye. Seydayê min ez dixwazim vê pirsê jî bipirsim lewra dema me jî hindik e. Gelo Siyonîst û welatên emperyalîst di van rojane de bi xisûs ev cesareta hanê ji ku distîne ku êrîşên hovane li Mescida Eqsayê li Mislimanan li birayê me li xwişkê me rast dikin. Gelo ev cesareta hanê ji ku tê? Çima van êrîşane dikin? Ev cesareta hanê kê ji peşkilandina me tê. Ev cesareta hanê kê ji bêziravîtiya me tê. Ev cesareta hanê kê ji ku bo pozê me naşewtê ev cesareta hanê kê tê. Îro Îsraîl dizanin ku em ji yek ürünekî Îsraîl ji mîda xwe em kêm nakin. Ew halê me dizanin, ew rebenîtiya me dizanin, ew dizanin ku hevsarê me di destê wa de ya. Îro li Mescidul Eqsayê eskerê Îsraîl bi piyê xwe yê necis dikeve nava Mescid Eqsayê molotofa misilmana ez te re bêjim derdest dike wana şehîd dike birîndar dike. Ama îro li temamê memleketê misilmana polîsê dewletê îslamê Li ber devê deriyê Elçîlixê Îsraîl nobetê digirin wa qorûmîş dikin wa muhafaza dikin. Li Hewrayê Îsraîliya îro nobet bi destê polîsê navê wa Musluman ez ji te re bêjim nobetê em li devê deriyê wa digirin ji bo ku zarar newê wa. Belê. Ji bo zarar newê ser yekî Yehûdî, ji bo zarar newê ser Elçîlixê wana, ji bo zarar newê li ser muqeddesatê wana ke em di memleketê xwe de li devê deriyê wa eger ku em nobet bigirin, eger ku îro em nikaribin li Tirkiyeyê derkevin sikaka bi dengê xwe yî bilind em tepkiya xwe nîşan bidin ji vênakê re eger ku em werin memnû kirin Îsraîl ji vênakê cesaret distînê. Îro li dewletê Muslimana îro Musliman nikarin derkevin sikaka bêjin ev çima ev tiştê hanêkê tê kirin. Ma gelo wê cesaret ji çi ne wê kirin? Ew dizanin bê em di çi halî de ne. Em ji hev peşkilî ne. Em bi hev ketine, em xwîna hevdu dirijênin, em memleketê hevdu tarûmar dikin, bi temamê quwetê xwe em hevdu dikujin, ew jî ji vê nake cesaret distînin îstîfade dikin, tiştê me yî heyî jî ew îşxal dikin. Gereke xelqê me yî misliman îdareciyê xwe bîne nuqteke wisa ku gavine muhim bavêjin. Gereke ev millet derkeve skaka. Gereke ev millet Reîsê xwe, meclisa xwe muheqeq bîne halekî wisa ku qerar nabistînin. An bi beddua tenê ev îşhal nabê. Îro memleketê me, îro însanê me ku memleketê me îdare dikin, gazî Ewropa dikin. Gazî Ewropa dikin dibê çima hûn vêna nabînin? Ji dêla em ê gazî Ewropa bikin çima em gazî hev nakin? Çima em bi destê hev nagirin? Çima em bi destê xwe birayê xwe em bi destê birayê xwe yê Filistînî nagirin? Eger ku îro Misliman hemî wekî pîrekê Filistînîya cesûr bana, weke zarokê Filistînîya em cesûr bana, tiştê ku ji destê me dihat me kiribûna, bi ambargoyê, bi protestowa, bi dua, bi alîkariyê wê îro Îsraîl vêna nekiribana. Eger ku îro Îsraîl hingya ku zanîbana gava ku di Mescidul Eqsayê de Mislimanê Filistînî ne di bin emniyetê de ne, wê li Tirkiyeyê Yehûdî ne di bin emniyetê de bin, wê li temamê coğrafya Îslamê wekî Mescidul Eqsa wê ji Yehûdiya re bûbane cihê tehlûkê, wê Îsraîliya vî tiştî li birayê me yê Filistîniya nekiribûna. Ew li wê derê her zulm û zulûmatî ji bo ku dikin ji aliyê dîtirê ve di memleketê me de ji her turlû rehetiyê îstîfade dikin. Em bi tîcareta xwe em bi wan quwet dikin. Em bi desteka xwe quwetê didine wana kê. Em bi dostaniya xwe quwetê didine wana kê. Ew jî ji vêna cesaret distînin û li birayê me vê zulma hanêkê dikin û li muqedesatê me vê zulmê dikin. Îro eger ku Mescid-ul Eqsa di van hala de bê. Heyf li me hemî musulmana bê. Yazix be ji temamê musulmana re. Ji me hemiya re şeym, şerm û arekî mezin e ku îro musluman bêdeng in. Bes sadece ku em di camiyê xwe de selata bidin. Vê dibêjin dibê dibe selata bidin di camiya de. Selat urfa vî memleketî de li ser miriya tê kirin. Demekî musluman mirina. Izzeta wa ketiye nav dest û piya de. Cesareta wa nakê tune ye li ser halê xwe yê mirî em selata bidin. Eyb û şerm e ji vî halê me re ku îro Mescid el Eqsa di vî halî de ye, xwîşk û birayê me yê Filistînî di vî halê hanêkê de ne û em îro dewletê ku îro bi milyona Misliman li ser rûyê erdê hene ku îro nebin yek, ku îro nebin yek quwet, ku îro ez ji te re bêjim qerarine muhim nedin, Ku îro eleqê xwe bi Îsraîl re bi ez te re bêjim dewletî, bi eskerî, bi tîcarî, bi her turlu munasebetê xwe li ber çavê xwe derbas nekin. Eyb e ji serokê dewletê muslimana re ku dengê xwe bavêje Ewropa bê çima hûn vî tiştî nasekinênin. Hûn çi ne wî wextî? Hûn çima o zeman hûn serokê vî miletê musliman in? Pêşiya vî miletê digirin em îro nikarin derkevine sikakê bazina çiqlemasiyekê bikin. Em nikarin bi birayê xwe re hebûna xwe ji ba birayê xwe bi vî şeklî dahî nîşan bidin. Wê Mescid el-Aqsa bi vî halê halêkê wê çawa xilas bibe? Ji ber wî qasî şikayeta me ne ji Yehûdiya ye, şikayeta me ne ji Îsraîl e, neyar ji xwe neyartiya xwe dike, şikayeta me ji rebenîtiya me ye, şikayeta me ji perîşantiya me ye, perîşantiya me, ji hevketina me, bêxîretiya me, pozneşewitandina me îro Qudsê xistiye wî halî de. Hesabê vê nake wê Xuda ji me bipirsê. Belî Yahûdiya wê ji me bipirsê. Hesabê wa pîreka, hesabê wa zaroka, hesabê wan xorta, ew zulma ku li wan nake tê kirin wellahî di huzûra Xuda de wê ev hesab bi her ferdê misilman re were xwestin. Heta ku em xîret nebin û heta em wezîfa xwe nekin.